Dema miletek bixwaza baskin xwe ji êş û birçiyan daweşîne, amadekariya xwe dike bo pêşerojê. Bo wilo, xelkên deverê dest bi amadekariya xwe dike bo werzin havînî bi çinîna şînî bi sedema bilindbûna nirxên wê di bazirganiyên bajara de. Xiyara çênin, bacana çênin, dolmika çênin, pîvaza çênin, ê reş û ê sor çênin, bîbera îsota çênin, bexdûnisê çênin, miloxiyê çênin. Ev a tiştê ku haceta malê pêk tînîn. Heya pelê silka û tivra jî em diçênin. Zirûf heye û nav de jî meselen tirhê me heye, zeytûnê me hene. Em wa jî meîşet dikin. Em bacanê reş çênin, em yê sor çênin. Xwedê heta bikin yê spî em çênin. Ji bo xatirê xwarinê çi ku ji me neye qeweta me nîye em feqîr în. Ji bo xatirê wê feqîriyê em çê dikin. Ji ku ji me hatibe ne wela me neçar. Me çû bizir kirî ji Xwedê pera me anî. Xwedê 20 lib 50 lib denkê xiyar em 100 dereqî aniye. Nayne tiştek nayê kirêyarî. Xwedê derman nîne ku em li wa kin. Lê beleda giran e em nikarin bikirin. Ji me nayê û tiştekî me nîne û Xwedê piçek erdê me di gund de nîne û xilas me em ê çikin. Cotkarek wekû gelek cotkarên deverê bi ferehiyeke 20 doniman amadekariya werzê havînê da nîşandan. Lê belê kul û gazindên wa cotkara jî pir bûn. Û Xwedê mesrûf baha ye û dermanê giran e û semal jî giran e û. Wela feyde feyda mezin ji wan re ne ji me re ye. Em teeb in, hema pê meîşet bin lê feyda mezin ji wan re ye. Ew di sûkê de ne kêlê bidin bi çi qasî wê wan re yê firot. Xwe sêv cem me hene, ev karçik cem me hene, hinar cem me hene, gûz cem me hene, ev tiştê hal û mişmiş cem me hene. Lê wela ev weke gerzik û derman û ev derman ji me re divê. Ji ber em lê dikin xwe ne dermanê qenc e. Em ê lê jî kin carekê û du cara em ê dimîzîn em timil fêadê jê nabînin. Xudanê Tîmageha Çandiniyê li bajarokê Girkêlegê nerazîbûna xwe diyar kir sebaretî cotkarên deverê û rêjeya çandina werzê havînî. Niha jî hemû tehrîb tê û biha jî tê. Yê berê te yanî şirkatên nîzamî hebûn te karîbû tiştekî bênê kefalet bidê cotkar karîbû bêje de te çi zanê çi bidiyê de. Bes ê me niha tehrîb e yanî ez çikî dimê de jî ez nikarim ez ne kefaletê bidimê û ez nizanim wê yanî çawa ye ji siba wê gazindeke wê hebe ez nikarim çik bikim ber ku tehrîb e. Bi zir bêhtir ev yanî ew tu bê min gote te ev herêma me neke gelek Mesahetê wilo mezin nîn e. Me yek tê ji malê re dibê a bi zirê xiyaran ê, bajana ê, şebeşa ê yanî tiştê tiştê havînî çênin. Ew jî bes ne gelek e yanî. Bi sedema bilindbûna nirxên şîniyê havînî di salê borî de, rêjeyeke mezin ji welatiyên deverê dest bi çandiniyê dikin li ser hêviyê ku berhemên xwêdana xwe bibînin bê ku serdana firoşgehên bazirganiyan bikin. Berzan Hisên Gundê Şêx Brahîm, Ark.